Temellina Buhuşta cihan. Bi navê Xwedê û Tawusî Melek. Îro em hadir bûn li gundê Til Ezêr, miqirê PADÊ Parta Azadî û Demokratiya Êzîdî ya PADÊ bi şêwekî fermî hate vekirin. Em li pêşiyê pîrozbahiyê berî li şehîdê me dikin Mam Zekî û rehmetî ê Zeredeşt û Mam Beşîr çend ku wekû gotî umniya wan miletê me li van dera hemûyê bibe yek û bigehe tîfaqekê heta karibin rêxistineke xwe çê bikin û qewî bikin. Em vî miqirrê PADÊ Parta Azadî û Demokratiya Êzîdiya em pîrozî dikin li miletê xwe yê Gir'izêr jî ew miletê Zêdeyî van komelgehê dî karîseke mezin bi sêrî de hatî, karîsa 2007 bi hezara şehîdan û birîndar dan. Em dibêjin serkeftî bin li karê xwe de û hîviya me ji van kadirê û karmendê me parta me heye bi rolekî mezin îro bileyîzin çend ku weke herbekê em tê de herb hemû ne Bi çekan e, îro herba dengdanê ye. Her dengekî îro gihişte sindoqê dengdanê weke gulekê ye li eniya dijminê dikeve. Vêca hîviya me ji miletê me heye û taybet gêncên me şev û rojê xwe bigine yek, li hemberî dijminê xwe bisekinin bi dengdanê bila zanibin dijminê me Dijminekî ew e, em hemberî wî bisekinin karin dijminê xwe bişkênin. Alî dî ve ew qesfa doh li ser kampa penaberê me Şingalê li kampa Qadiya qesfa Tahirê Tirkî çawa bi Şingal de jî wisa bombebaran kirin ser misteşfa me a medenî a Sebîle a xelkê Alîcan li wê jî em şermezar dikin û em dibêjine miletê me kampa em sersaxê ji wan re dixwazin ji êd birîndar û malbatê şehîda re jî em dibêjin em miletê xwe hemû gelî milet li cî warê xwe vegerin. Me berî nuha jî gotiye û me ser îlamê ser ragihandinê êd alemî jî îlamê duwelî jî me gotiye ferman Planê dijmin ê dewleta Tirk û ehzabên muadî Şingal li demê întîxabata de wê bi şêwekî mezin î zêde wê ser me kar bikin, berî karêtinê dî bi serê we de bên ederê xwe bikin û werin ser cî û warê xwe ciyê bavê û bapîra. Li vê dirê silavê me careke dî ji miletê me î Gir'izêr hemûyê re hene û em pîrozbayê careke dî dubare dikin. Li hemû endamên me di Parta Azadî û Demokratiya Êzdiya em dibêjin ev miqerrê we vekirina wî înşela ser xêrê be em li wê bawerî dine serkeftinê bînin xatirî we. Ev hedîka remziya cilkin em dine ferîqê ê xwe Til Izêr ê çardeyî tebaxê 14 ab em Dêjnê pîrozî be ji we re daxwaziya serkeftinê ji we re dikin li karê we de û em înşallah em soz didin em jî li berdewam bin li harîkariya we de û em ê destê xwe bi we re dirêj kin. Her tiştekî gênca bivê gêncê me êziya van şebaba bivê destê me bigê li vê derê be wextê em çûne berleman em taybet ewlewiyatê dixwe hemû ser Êd gêncê xwe ew bikin lê yan mujtemaat nayne avakirin yan van gênca ve, van şebaba ve û em dibêjin ser xêrê ve û serkeftinê ji we dixwazin.